Ji bultena nûçeyên Kurdî ya Berçav FM dem baş temaşevanên hêja. Koma Ceyş El Îslam pênc bargehên leşkerî li gundewarê Helebê yê bakur li Efrînê eşkere dike, piştî vekişandina xwe ji Xûtaya Rojhilat. Şaredariya bajarê Kobaniyê nûkirin û çêkirina rêya di navbera sîloyên gundê Rovî ta gundê Tevşo li başûrê bajêr bi dirêjiya 10 kîlometreyan serî dike. Êvara îroj Partiya Sûriya Siberojê nivîsgeheke xwe li bajarê Kobaniyê vedike li gorî ku çavdêrekî ji partiyê tekez kirî. Zarokê bi navê Ehmed Nûrî Mûsa ji gundê El Enz li gundewarê bajarê Şedadî li Hesekê birîndar bû ji ber teqîniya mayînekê ji bermayiyên DAIŞ'ê. Li bajarê Hesekê rûdanek di navbera du tirimbêlan de rû dide û di encama wê de jî sê kes jiyana xwe ji dest din. Her wiha di navbera wan de parêzerê giştî yê bajarê Hesekê Dawûd El Seddam hebû û heft kesê din jî birîndar bûn. Bi dehan nişteciyên bajarê Cerablusê derketin xwepîşandanekê û daxwaza bidawîkirina diyardeyên çekdar kirin û xwestin ku bargehên komên çekdar werin veguhestin ji bo dervayî bajêr, piştî ku welatiyekî bi fîşekeke rasthatî jiyana xwe ji dest da. Berdevkê Qesedê diyar kir ku hebûna Emrîkî li deverê berdewam e heya bi dawîkirina DAIŞ'ê li bakurê rojhilatê Sûriyê bi dawî dibe. Çavdêrekî nasyar di Wezareta Veguhestina Sûrî de eşkere dike ku planek ji bo dirêjkirina rêyeke hesinî ji bo trênan navbera Sûriye û Îran her wiha Îraq jî wê tê de beşdar be. Wezîrê Berevaniya Emrîkî James Mattis tekez dike ku rahênanên pêwîst ji bo encamdana pasevanên hevbeş bi Tirkiyê re li devera Manbicê, bakurê Sûriyê wê di sê rojan de dest pê bibe. Li bajarê Rihayê xortekî Sûrî jiyana xwe ji dest da piştî ku bi kêrekê hatibû lêdan. Serokê Emrîkî Donald Trump Serokê Rûsyayê Vladimir Putin agahdar dike ku Amerîka biryara mayîna hêzên Emrîkî li Sûriyê standiye. Penaberên Sûrî yên li Libnanê bi berdewamî vedigerin Sûriyê piştî ku bi destkariya Rûsî li hevhatin navbera rejîmê û komên çekdar de pêk hat. Spas ji bo we û bimînin xweşî.